Ji dihokê şûrvekar Rêsarmanj Nerweyî mêvanê me ye, Rêsarmanj rojbaş hûn bi xêr hatin. Pêvajoya ku heyî li Bakurê Kurdistan û Tirkiye. Başûrê Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî. Serok Barzanî çi qas bandorî wê li ser wê hebe, dikare bibe alîkar ji bo serxistina wê. Slavores kekê dildar. Helbet kekê dildar pirsa Kurd dikevin da pirsa roşelata navîn e. Ve ev jî di roşelata navîn ya nû da heta mesela Kurd çareser nebe, pirsgirêkê roşelata navîn jî çareser nabe. Falastîn jî bez bi dereceyek nehabûye mesela Kurd. Ji berindê Tirkiye serdemê Osmaniya heta serdemê Kemalizmê jî dewleta nû ya Tirkiye hewildan Kurd di gel wê beşdar bûne, yanî di şerê çaldînar, di şerê Çanaqqalayê dewleta Tirkiye nû da wextê xwe da jî Lîwayet Hemîdî yani daimen Kurd di gel Tirka wekî bira xastîne bijîn me baştî ema mixabin yani sistema Tirkiye bi taybetî jî piştî du sala 1923 ku Kemalizm bûye esasê helgirê îdeolojiya Tirkiye pirsgirêka Kurd wekî dijî xwe zanîn hewildan Kurda ji nav biben yani wicûda Kurda nehêlin. Vî haletî de bu Kurda tenê siyaseta imha inkar û teslimiyet esas wergirtin. Nûke vê netî pirsgirêka Kurd ji destê Tirka derket bûye pirsgirêkeka dunyayî ya cîhanî. Ji berindê Tirkiye li mabeyna çekûçê ku ev û dunya li ser wê farz dike fêk pirsê çareser bike û mabeyna careka dî siyaseta xwe yekevin da maye muelleq yani çareseriyekê nabîne. Çünkü heta nûke wê bixwe înkara vê meselê da civaka xwe ji wisa perwerde kiriye. Tirkiye ek ala, ek ziman, ek netew er wisa evê ku dijî vê meselê gel me nebîtin ew dije ew dijmin e ew wisa kir ku Kurd bûne dijminê wê serekî heta di bûye fobiya bû Tirkiye. Ji berindê pirsgirêk asan nîne ku Tirkiye me bes min ez bê mesela pirsata. Kewate bi nerîna te vê carê elverê nûke Tirkiye bi xwe Abi binêr ez carek yani vê meselê de ez bi xwe bigumanim elbette di ciddiyeta xwe da feqet pêşketinê ku hene li serwatê te ferzkirin ku ew naçarin hindek dampêdana bikin yani bu nimûne nûke pêngava ku hatiye pêş tenê dampêdan bi wê hate kirin ku belê Kurd hene. Kurd li Tirkiye hene, Kurd birayê me ne. Kurd pêk ve şirîkên li Tirkiye. Ev heta nûke înkar bû. Ama ev hate guhartin. Yani hebûna Kurda nûke selmînî. Feqet tiştê ku naselmînî dîsa kiyaneke ji bo Kurda, doza Kurda. Yani bu nimûne nûke Rojavayê Kurdistanê heta nûke carekî dîtirê amade nîne ku hebûna qesedê qebûl bike. Heta yani fişarê tê xete ser desthelata Sûriye yanî ku qesed yan ji kiyanek ji bo Kurda li wêrê çêneve. Ji berindê yani Tirkiye tenê eger pêngava jî pavêjî ji bo xwe jî prosa aştiya navxwe ji bo cihêdin jî tenê di çarçovekê mafekî xwezayî kültûrî bi vî şeklî di vê halê da Karman tiştek ku dikeve ser Herêma Kurdistanê çi ye? Binêr Herêma Kurdistanê ji Tirkara gotin Cenab-ı Serok, Kakne Çîrvan, vextê xwe de Mam Celal bi rehmet bît. Yani gotine Tirkiye pirsgirêka Kurd bi şer çareser, pirsgirêkekê emnî nîne, leşkerî nîne. Pêwîst e ev pirsgirêka Tirkiye di navxwe de çareser bike. Ji berindê Tirkiye her dibe tevbihê bû ku wekû berê ça Kurd ji nav birine vê carê jî deşêt birêka diplomasî, birêka siyasî
برێکا ئەمنی هەر وەسیلەیەکێ کە مەسەلا کورد بێدەنگ بکە دیسا ئەما ji destê Tirkiye wext dema derket nuke lê nêrîtin ke kî tişê bibîte harêkar hem bû navxuyê wê hem jî dervê wê ke bişêtin evê pirsgirêkê bi şêwekê ku Tirkiye gelek pê neyişî çünkü Tirkiye ev mesela Kurd ji bo wê hind giran e heta neşêt hizbên xwe yan jî civaka xwe qaniዕ biket yani ewa nuket bêjît baş ta heta nuke ev pirseyê inkar kir tu vê gavê çawa ema bi vî şeklê em bûne birayetê ku yani bu wê gelekî giran e ji bo hindê zemîne sazî lazim e ji bo vê zemîne sazî jî mihtacî hindek Kurdin ke Kurd ne bi tundî ne bi leşkerî bi aştiyane bi nermatî yani Tirkiye zêden neyete êşandin çünkü êşeweya navxuyê jî ji ber hindê zemîne sazî lazim e ev fikrê ku Herêma Kurdistanê daya Tirkiye ke mişkîle ne mişkîleka emniye mişkîleka siyasî ye ji ber hindê nuke Tirkiye êdî li ser hatiye wê qenaetê belê pirsgirêka siyasî ye belê vê pirsgirêkê pêwîstî bi wexte bi zaman heta em bişên çareserî bibînin. Sûda serkeftina vê pêvajoyê ji bo Herêma Kurdistanê çi ye? Gelekî giring e kekê dildar çünkü eger Tirkiye pêngavekî ji bo aştî were pêş we teban mesela vê de çi da diyar bîtin subayî ciddî bîtin ke gorîn di distûrê Tirkiye da bête kirin ke Kurda qebûl bikin wekû şerîk û her wisa pêngav ji bo aştiyê ku ev hate kirin li Tirkiye silah bêdeng bûn û mesela Kurd êdî bi demokrasî siyasî hate çareser kirin êdî wî wextî Tirkiye bu parçê din jî naçar e ev mesela Kurd di çarçovekê eskerî emnî da nebîne wî demê Tirkiye eger dan bi navxuya Kurda kir û aştî li wê derê berqerar bû naçar e wî demê Tirk leşkerê xwe li Sinûrê Kurdistanê li Rojava jî bikişîne her wisa yani zextê yani fişarê naxîte ser Sûriye ser Iraqê ser Îranê ke pirsa Kurd neyete çareser kirin ji bo hindê Kurd yani mecalekî dîtirê bu Kurda vebît îro Serok Nêçîrvan Barzanî jî amaje kir ku hêviye PKK jî stratîjiyane bifikire û peyama Öcalan guhdar bikin pêşwazî bikin vê yekê hûn bawer dikin ku PKK wê biya Öcalan bike çekan deynê yan çekdanîna wê dê bi çi awayî be Ez bawer dikim PKK li pêngavê Tirkiye dinêre ciddiyeta wê eger Tirkiye bête pêş ciddî bî divê meselê da belê vê peyama Berêz Öcalan qebûl bike ve ew jî geşine netîcê ku bi pirsgirêk bi şer çareser nabin ji bo wê ev kunike heye bi tenê alozî ye yani şer tenê dikare aloziye neîstiqrariyê çê bike ema çi mafa neşê bi dest xwe vebîne ji ber hindê PKK de amade bit eger Türkiye de pengavê xwe da ciddî bît. Gelek spas berê Sarman Şinêrweyî ji rovekar tij dihokê bûyî mêvanê me. Roj baş.